Bangawaziya me ji miletê me ye ji ber van hêzê tarî hege hatîne Şingalê wek em jî cêşê Iraqê li dora gunda cêş asasa wê na bê dora gunda û nêv gunda de asasa wê xarcî î gunda ye hidûda wacibê wan î li wê derê ye. Em jî kê meşekê derêxin me divê miletê me hemû û şebab û keçikên me hemû jî bên vê meşê ji ber heke Şingal hemû re ne jegî dûar e ne bercewendiyê şexsî ne. Ev ke tiştek çêbê ji me hemûa re çêbê ke tiştek xerabê li serê me hemûa ye. Bi rastî van hêzê talî heke hatîn ru'ba gire nêv alimê de. Me divê alim jî rabê her kesekî ke çi cihî re bê rabê li ber van hêza bisekinê. Tensîqek çêbê li nêv xelkê Şingal hemû xwe bike yek tensîqek çêbê heke kî cihî re bin. Ji ber heke em xwe nekine yek bi rastî min dijîn em ê yek bi yek em jî mê kêm bin û mê çin bîtir manewiyatên me yê dawin. Bi can bîn jî heke alim hatiba vê meşê û me meşeke mezin çêkiriba belkî me karîba em tiştnî çêtir li Şingal de çêkin û baştir çêkin. Bi rastî peykelê Şehîd Zerdeşt em dibînin tiştekî miqedis e li ba me. Ji ber key sê heşt û heta roja Şehîdkirina wî jî bi rastî em jîn keda gedayî însanekî li Şingal de kedeke wisa neda. Em dibînin heke ney Iraqî ba û ney Êzîdî ba û ney Şingalî jî ba heke însanek bê wisa rojeke wisa fermane bi ser me de bê bê me ji bindestiyê derêxê û bi hezara keç û xortê Êzîdiya ji nêv lepê DAIŞ û rêyekê jî re vekin bi sedhezara belkî alim li çî de mabû heke hatin rê vekirin û ew xelas kirin. Min ke ne êzdî ba jî yanî ma karî em em bijin em timtalekî wî çêkin ke fexr û şingar re bijin heta ne êzdî ba jî hege em timtalekî însanekî wisa çêkin hege hevqas ked dayî û hezarata keçik û û şebabên me ji destê DAIŞ derê xistin û nehêlan bikevine destê DAIŞ de hege li çîjî de mayîn hege mihasir mayîn ne hikûmeta Iraqê û ne em bijin Îtîhad Ewropa jî tiştek nekir hewqas roja li vê derê de bûn heta rê vekirin û û ew jî hemû derbasî Sûrî kirin û heta çûne Kurdistanê jî. Wala bangaziya ma heye, bangaziya ma bo milet yanî em bangaziya miletê xwe dikin heke miletê ma il il xwe xweyî derkevê yanî yanî demê derbas bûyî dijmin çi bi serê vî miletê de anî wek gotî xemsariyek çêbû milet bêdeng bû milet rabê ser xwe yanî îro minteqa here aram ya ya li Iraqê de Şingal e. Yanî dixwazin tevlîheviya îro li Şingal de bidine avakirin, sîraekî Şingal de bidine avakirin, nexweşiyekê Şingal de bidine avakirin. Careke dî da milet milet divên dixwazin milet bela bê weke 2014. Yanî me hîviya me ji milet heye milet îrada xwe bide avakirin li axa xwe xweyî derkeve. Yanî heta kengê wê dijmin bidine qebûlkirin. Ew dijminêka yanî yanî ev civak parçe kirî yanî îro dixwazin careke dî vê civakê bi rê ve bibin. Yanî her maqûl yanî ew ewêka 2014 tu parçe kirî tu bi destê hovane ve hêlayî careke dî karibê te bi rê ve bibe. Wê çiro yanî nikarî xwe bi rê ve bibe wê çiro karibê te te bi rê ve bibe. Wela em dengê xwe digihîna em miletê êzî li xwe xweyî derkevê. Li tarîxa xwe xweyî derkevê, axa xwe xweyî derkevê. Şingal wek gotî Şingal remzê Êzîdxan e. Heka Şingal nebê Êzidayî nîne. Yanî ew timtal, timtalê Hava Zerdeşt qaîdekî, qaîdekî Êzîdxanê bû, qaîdekî eskerî bû, qaîdekî bi ser mendûmiya Heşd Şe'bî ve bû. Yanî wek gotî hate xweya kir Cenala Zerdeşt. Yanî dîfaa axa Iraqê kiribû. Wextê ke 2014 Cêşê Iraqê terka vê dirê dayî û Partî Demokratî terka vê dirê dayî, çek û silah rakirin, şerê dijmin kirin, nehiştin axa axa Iraqê, nehiştin Şingal biseqitê. Ê mixabin îro ew nexêrxwaz ke dibîjin ê Timtalê Zerdeşt ê yanî ney ney Iraqiya. Zerdeşt ew jî ew jî gencekî êzîdiya xelkê Borika wek gotî dak û bav jî di Iraqî ne. Yanî mixabin astengî dijmin di avakirine li vê dirê her dixwazin tevlî heviya li vê dirê çêbikin. Dêma em wek heval Zerdeşt dibînin remzekî qaîdekî nêv xwe de heke 2014 wek xwe fîdaî kir û kar û xebatek da meşandin û hêzek da avakirin û hêzeke mezin da avakirin û ji vê dirê heta bi reqê li pî. Li pî dozekê li pî dozekê kar û xebat da meşandin. Heta roja wê şehîd jî kevê yanî bijme te zor û zehmetiyê re derbasit bû. Bijme te rehetî li mal de rehet rûnenişt. Heka kar û xebat bide meşandin, heka civakekê lê kom bika. Yanî îro îro bila miletê Êzidî ba zanibê yanî wextê Şingal hatiye veger vegeriyayê miletê Şingal vegeriya. Şingal careke dî hate avakirin bi xêra Xwedê weke ê Zerdeşta weke weke Mam Zekya weke her şehîdê dike li vê dirê de 2014 dest avîtine silahê û berxwedanî kirîn. Mixabin îro yanî heybe ji hikûmeta Iraqê re Divê hikûmeta Iraqê rêz û îhtiram lî girtba û yanî merasîm çêkiribana û îstîradekî eskerî çêkiribana wextê timtalê heval Zerdeşt têye danîn. Yanî îro naxwazin wek remzekî êzîdiya li Şingalê de bête danîn mixabin û miletî bêdeng e ew ê ke dibêjin em pêşengê êzîdiya ne ew ne pêşengê êzîdiya ne ew edûyê êzîdiya ne ew edûyê êzîdiya ne ke îro ke ew însanê ê madê ve digirêdayê û heta roja îro Heta îro roja îro pêştgiriya a Partî Demokratî dikin û pişta dijmin digirin li Şingalê. Yanî dibêjin dibêjin heykelekî heykelekî pkk ya. Yanî hevalê Zerdeşt 2014 silahek rakir li ber dijmin, berxwedaniye kir li ber dijmin, xêra Xwedê û wan şervana wek gotî careke dî em li cî warê xwe vegeriyan mixabin divên Divên mişkila derînin û careke dî civak civak li doza xwe venegerê, civak civak bela bibe. Naxwazin miletê Êzidî Şingalê bigihê yek, xwe bide yek, wek gotî telba a mafê xwe bike, doza xwe bike. Yanî mihawlê dikin miletê Êzidî perçe bikin û bidine belakirin weke 2014 heta roja îro jî ew kar û xebatê wan ê dijminî berdewam in. Em jî wek dayikê Êzidiya ma ev dît ev heft sal in kete sala heştê de ev Êzidî li ber xwe din û ev xortê Êzidî li ber xwe din hatin ev xortê Êzidiya li Sinûnê der girtin li nêv Êzidiya em hemî dayik bûn em hemî bi şer li Sinûnê sekinî bûn hat ev xort ji nêv me de girtin û birin. Li qayîma irhab de ne li qayîma irhab de ne. Em jî wek jinê êzidî, wek dayikê êzidî em vêkê qebûl nakin jê re û çî kete ser milê me em ê jê re kin. Êkî şeş sal e, heft sal e li ber xwedayî nû bi bigirin bêjin qayîma irhab e. Em jî wek dayikê êzidî vêkê jê re qebûl nakin. Wan jî li ber xweda em jê re şade ne û hatiş nêv xelkê êzidî deranî, nêv jina deranî, nêv zaroka deranî birin. Çî kete ser milê me dayikê êzidiya û ciwanê êzidiya em ê ji xwe re kin. Ev hêzê ney şir'î û ney qanc hemî ew in. Çima bela xweş ma navekin em xelkê Şingal xwe bi rêve bên. Em pişta zarokê xwe ne zarokê me Şingalê bi rêve be. Her roj tên cêşê tête nêv me de, ev çend roj in têne xanê û têne sinûnê, şima xelkê Şingal bi tir hatine. Me jî vê ev cêşê Iraqê bela xweş me vekir, em ne hewceyî cêşê Iraqê ne, zarokê me parastina me kin, zilamê me parastina me kin, ciwanê me parastina me kin, em ne hewceyî wan in werin parastina me bikin. Ev çend roj in hatine ketine nêv erz û eyal de, mal li mal gerên, kolan bi kolan gerên, Tişkî nêv me de nîne. Xêr em xelkê Êzidî ne, em jî axa xwe parêzin û zarokê me axa me parêzin û em wek dayikê Şingal em pişta zarokê xwe ne û me navê cêşê Iraqê hevçendê nêv me bigerin nêv dayika nêv ciwana em çine xanê em çine sinûnê kî gundê hebe tê kolan kolan û derî bi derî û şarih şarih li nêv xelkê Şingalê digerin. Tiştek nêv me de nîne û me vî cêşê Iraqê bela xweş me vekir. Heriş hezarî yekî êzidî cêşê Iraqê ya ji wî yekî ew xwe eyîşîne xwe û zarê xwe û em êdî hemî wisana me jî vê cêşê Iraqê bela xweş me vekir. Em xwe bi rê ve bibên. Heta nehatibûne nêv me de me xwe bi rê ve bir û Şingal gelgê xweş e û Şingal aminî heye. Heta cêşê Iraqê newte nêv me, em gelgê vêkê radîne û em jî wek dayikê Şingal em pişta zarwê xwe ne û zarwê me pişta vê axê ne.